Kekê Salih nuha te destnîşan kir ku ji qada navneteweyî ve girîngiya yekrêziya Kurdî tê girtina desta, lê ger Kurd bi xwe ne yekrêz bin, di opozisyona Sûriyê de be, di pêşeroja Sûriyê de be, çawa dikarin bibine xwedî bandor ger Kurd yekhelwestiya xwe di qada îro de Gava ku tişt niha têne xêzkirin Kurd ne yek helwest bin. Ev babet gelo civînê de we girte dest kek Salih? Belê, yanî ev di civata me de gelek nîqaş li ser çêbû. Wek ku hûn dizanin berî niha jî yanî Hewlêr yek çêbû, Hewlêr du çêbû, piştre Duhok çêbû. Mixabin diyar e tevgera siyasî Kurdî Di wê demê de ne amade bû ku karibe yekrêziya xwe bi cî bike. Niha dostê Kurda çi Amerîkî bin, çi Ferensî bin û hin aliyê din ê Ewropî jî yanî hewldanekê dikin ji bo ev yekrêzî bi cî bibe. Ez dibêjim îro berpirsyarî a tevgera siyasî Kurdî ye. Ew divê berpirsyariya xwe yî netewî rabe hemû aliyê tevgerê û divê di ser berjewendiyê xwe yî hizbî re biqevêzin, berjewendiyê netewî li ber çavê xwe deynin. Merhele jî hûn dizanin di welatê me de gelekî nazik e, gelekî hesas e. Divê em bi rengekî durist karibin vê lewha siyasî di hundirê welatê xwe de em bixwînin. Bi yekrêziya me em ê karibin qezencên netewî û qezencên niştimanî jî bi dest xwe xînin.